Xwedayê Teala di sûreyê Beqere de wiha gotiye, Gotinekî xweş û lêborîn çêtir e ji dayîna sedeqekî ku li dû wê êşandin hebe. Xweda dewlemend e û helîm e. Gelî bawermenda, xêra sedeqeyên xwe bi minet û eziyet dayînê betal û pûç nekin, wekî wî kesê ku malê xwe bi riyakarî dide û bi Xwedê û roja axiretê bawerî nayîne. Ebû Zerê Xifarî jî dibêje, Pêxember aleyhîsselam gotiye, Sê çeşît mirov hene ku di roja qiyametê de Xwedê bi wan re neaxive, li wan nanêre û wan ji gunehan paqij nake û ji wan re ezabekî bi êş heye. Ebû Zer dibê, Resûlullah sallallahu aleyh ve sellem vê gotinê sê cara got. Ebû Zer got, Ewên ku ji her tiştî mehrûm û xesirî ne kî ne ya Resûlallah? Ewî jî got, Yek ew kesê ku ji kubarî, ji quretî cilê xwe dirêj dike û bi erdê re dikişîne. Û yek ew kesê ku di zikat û sedeqê xwe de minnetê dike û yek ew kesê ku malê xwe.